Berê temaşevanên hêja asayîkirina pêwendiyên Enqere û Şamê ku ev demeke di rojeva Tirkiyê de ye. Herwiha Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di çendîn caran daxuyanî dane ku ew daxwaza hevdîtinekê li gel Beşar Esed jî dikin. Di wê çerçeveyê de jî bangewaz li Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî kiribû ku civînek sêqolî jî dikare were encamdan ji bo asayîkirina pêwendiyên Tirkiye û Sûriye. Vê mijarê em dê li gel Doktor Zara Salih ji Birmingham ya Brîtanyayê bigirin de. Silav bo te Doktor Zara. Doktor Zara yanî niha Washington bi awayekî gelekî negatîf li Pêwendiyên Anqere û Şamê yanî asayî bûn, hevdîtinên serokan temaşe dike. Gelo bandora vê yekê li sekna Tirkiye dikare bibe? Belê var baş, silav bo te û bo hemû temaşevanan. Bêguman yanî helwesta Amerîka ji destpêkê de jî zelal bû sebaret Vegera yanî asayiya peywendiyan ji aliyê çi welatî ve bê û bi taybet welatekî weke Tirkî ku endamê NATO ya hevalbendê Amerîkayê ye di vir de. Berî niha jî te dît hewldanek çêbû ji aliyê Urdun ku peywendiyan vegerê ji ber gelek sedeman ji aliyê Urdun ve lê te dît Amerîka dîsa wî çaxî şert û mercê wên hebûn ji bo vegera peywendiyan, asayîkirina peywendiya bi rejîma Esed re yanî Hîn Amerîka li ser wê helwesta xwe yî berê ya di derbarê rejîma Esed de û ji ber wilo jî ew naxwaze ku ne tenê ew helwesta xwe biguherê lê ew welatên pêwendîdar yanî îro Tirkî ya bêhtir ku dixwaze pêwendiya vegerê lê bi rejîma Esed de ew jî te dît gelek Gelek sedemên wê hene ku çima dixwazê. Ev na tê wê wateyê heta ku Amerîka li wir e, heta ku Amerîka ew çareseriya siyasî bi dawî nebe, ew nakokiyên wên girêdana nakokiyên wên Rûsya li xaka Ukrayna ev hemû ez bawer dikim hemû bi hev ve girêdayî ne. Loma îro vegera pêwendiya Wê nekeve bin berjewendiyên Amerîka de vegera pêwendiyên rejîma Esed û Tirkiye yanî ev na yanî hişkere ye û Amerîka ez bawer dikim bi tundî dijî vê helwestê di roja îro de te dît ev mesela girêdaye berjewendiya ve bes di roja îro de vê rojê de ev Amerîka dijî Ne tenê Tirkiye yanî çi welatên ê ku nêzîkî hevabendê wê bin çê nabe pêwendiyên xwe esayî bikin bi rejîma Esed re. Kekê Zara niha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan da yanî wisa jî daxwaz kir ku civîneke sêqolî jî dikare were encamdan li Mosko navbeyna Vladimir Putin, Beşar Esed û Recep Tayyip Erdogan de. Yanî egera civînekî wisa Tirkiye nêzîktirî berjewendiyên Moskow nake tu çawa dinirxîne? Belê te dît ji xwe yanî Erdogan yanî ji hemûa bêhtir yanî di îro dixwaze pêwendiyan vegirêne yanî sedemên wê jî te dît ji xwe destpêkê ew Pirsgirêka kurdî ye ku hemû aliyên tirkî yanî Erdogan bi xwe jî dijî pirsgirêka kurdî ye li kuja beşî bê ew dixwaze di vir de yanî vê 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 pirsgirêkê no ew di vir de helwesta wa hevbeş e rejîma Sûriye yan di dua Erdogan gelekî dixwaze ji ber ku ew li pêşiya wî ew hilbijartin ew hilbijartin jî gelek dosye dosye dosyeyê ê li hundirê Tirkiyê de Ku opozîsyon pê şerê wî dike, ew bi hesanî karê ji destê wa derxê. Yanî weke ew ev opozîsyona Tirkî dixwaze ku pêwendiyan bi Esed re vegerênê, dixwaze penaberên Sûriyê vegerin. Yanî guhertine bingehîn wê çêbin siyaseta Tirkî de eger ew opozîsyon werê. Loma ew Erdogan dixwaze ku zû bi zû yanî Pûtîn vê rola xwe rabe ku karibe wan nêzîkî hev bike yanî heta radeyekê ku hinek yanî hin gavin bêne avêtin ne ne ku li ser astê serokatiyê jî hevdîtin çêbibê ji ber ku Esed jî ev mesela ha fêm kiriye. Ji aliyê Erdogan ve ew jî dixwaze ji aliyê xwe ve berjewendiyên xwe, şert û mercê xwe li ser masê ferz bike ser Erdogan ji ber derfet jî jê re hatiye ev siyaset e yanî loma ez bawer dikim yanî Erdogan ê bêhtir ku dixwaze yanî di vir de Rûsya bi xwe jî ji berjewendiyê wê ye ku ev doseya Sûrî bê çareserkirin yanî vegera Esaykirina pêwendiya navbera Enqera û Şamê de dikeve bin berjewendiya Mosko de û hinekî fişarê ser wê sivik dike li derbarê li xaka Ukrayna ew nakokiyên Rûsî-Emrîkî yanî lê ez bawer dikim yanî Amerîka jî vê xweşik tê digihêje di vê meselê de ew jî dixwaze meydana Sûrî bimêne ew jî cihekî nakokiyê cihekî fişarê Navbera wê û Rûsya de yanî di vir de Tirkî baş yanî dixwaze lêstika siyasî bi zîrekî bike ku sûd bigire ji her du aliya pê yanî pêwîstiya her du aliyên zilhêz Amerîka û Rûsya bûye ew xweşik va çend salê dawî de bi yanî bi wê lêstika siyasî diplomasî baş ji xwe sûd digirtin yanî dixwaze niha berdewam bike ji bo karibê hilbijartinên sala bê de bi ser bikeve ew jî yanî yanî derfeteke baş e jê re ku karibê vê bike ew ji loma ew vê tiştî bêhtir dixwaze bi zûtir çê bike. Kekê Zara nuha Amerîka di raya giştî ya Amerîkê de nerazîbûnek li hemberî siyaseta Tirkiye li Sûriye heye. Ev yek di medya de, di ji aliyê gelek kongresmenan ve, ji aliyê gelek senatoran ve jî hatiye ziman. Egera civîneke di navbeyna Esed û Erdogan yan jî Esed Putîn û Erdogan de vê dûrbûnê di navbeyna Washington û Anqere de zêdetir nake. Tu çawa dinirxînî? Belê yani te dît weke Amerîka didê xuyakirin ku divê ti pêwendî nevegerin bê şert û merc li navbera Enqera û Şamê de. Ji xwe weke niha te jî anî ziman yanî helwesta ne tenê helwesta giştî Amerîkî ya calda Amerîkî lê îro di hundirê Kongresê Amerîkî de jî gelek deng hene ku dengê xwe yani nerazîbûna xwe didine xuyakirin. Lê ji bo vê mesela pêwendiyên Tirka yanî tevli ku te dît siyaseta Biden di van salên her sê salê borî de yanî hinekî sar bûn di vê derbarê de tevli ku te dît ne weke Trump bû lê ew helwesta wî siyasî ne taybet ji bo rewşa Sûrî yanî ne wilo hişk bû ne wilo weke got cihê hêviyê bû. Lê ez bawer dikim yanî di gelek xalan de, li gelek deveran de siyaseta Amerîkî yanî helwesta Amerîkî û Tirkî gelekî dûrî hev diket. Yanî Tirkî di van salên dawî de yanî dikarê bêje ketibû hevbendiya dijî Siyaseta Amerîka de ne tenê li Sûriyê li gelek devera yanî lê te dît ji ber ku siyaset berjewendî ne Amerîka jî vê pêwîstiya wê bi Tirkî dixwaze bêhtir balansekê di vir de rolek yanî bigire yanî dar ji nêvî re bigire weke dibêjin da karibê yanî hem Tirkî pê ve bimêne û hem jî yanî pêwendî newêne birîn yanî Ev na ez bawer dikim yanî Tirkî ji xwe ji ber wilo jî ew yanî Tirkî sûd ji vê ji vê vê xala ha vê vê tiştê ha baş digirê û xweşik bi kar tênê lê ez bawer nakim ew dûrbûneke xurt navbera Amerîka û û Tirkî de çê bibê di roja ji ber weke sebeb sedemên ku me anîne ziman yanî li gor hevbendiya NATO li gor gelek tişt hene Ku îro Tirkî cihê wê cihosiyasî yan gelekî giring e yanî bi rastî yanî siyaset gava siyaset ne tenê yanî pêwendiyên navdewletî bi rastî gelek cara ne li gor va pîvana jî çi yanî ev weke yanî dikarê bêjê ev teoriya realîzm kar tê xweşik yanî di navbera gelek yan va welata de û li gelek devera diyar jî dibê hişkere yanî ev mesela. Mercên Sûriye beramberî Tirkiye hene ji bo yanî pêşxistina peywendiyan em wisa bêjin. Tirkiye li gora baweriya te amade ye wan mercên Sûriye pêk bîne. Ji wan cihên ku dagîr kiriye derkeve, pêwendiya xwe li gel opozisyonê qut bike. Tu çawa dibînî Doktor Sar? Bel, belê yanî Tirkî amade ye. Te dît ji Tirkî re bêht Tirkî dizane ku ew nikare heta da yanî çareseriya Sûrî ya siyasî çêbibe wê Tirkî her wer divê derkeve ji wan deverên ku dagîr kiriye yanî ew vê tiştî dizane yanî loma ê ji Tirkî re yanî bêhtir kêşeya herî girin pirsgirêka Kurdî ye. Ew sînorên ê ê Tirkî ê ê Sûrî Tirkî li wê devera yanî bakurê Sûrî Tirkî razî ye ku ew dever hemû bibê rejîma Esed bikeviyê de kî bikevî lê tenê ku Kurd nekevnê de yanî ev na giring e jê re. Eger ev tişta ha pêk werê ji xwe wê Tirkî wê Enqera razî bê yanî ez bawer dikim yanî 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 tiştekî diyar e yanî ev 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 yanî armancên dîn meselên hundirwê Tirkî ku Erdogan dixwaze pêk bêne mesela hilbijartina û tiştê wilo ev na ew ew demkî ne lê pirsgirêka Kurdî ji bo dagirkerên Kurda yanî Îran, Sûrî, Tirkî ev hemû jî xala hevbeş e ji wan re naxwazin ti destkeftiyê Kurda çêbin tevli ku yanî tiştê ku Rêveberiya Xweser dike tiştekî Kurdî ye nîne hemû yanî ê Yanî pêkhateyên Ereb in, Siryan in, yanî ew projeya ku em Kurd dixwazin federalî be yan dewleteke Kurdî be di nav vê wir de nîne yanî tev li wilo jî Tirkî naxwaze ku tiştekî Kurdî li wa devera hebe lê wê razî bê ez bawer dikim ku ew dever bikeve destê rejîmê de tenê ne Kurd bin. Spasiya te dikim Doktor Zara Salih, akademîsyen ji Birmingham li gel me bû.